Şarezayê Yasa û Destûrê Doktor Vehdî Muzûrî ji Hewlêrê mêvanê min e. Silav bo te Doktor Vehdî. Doktor ev xûla parlamentoyê weke xûlek hem lawaz hem aloz tê binavkirin. Tu çawa dinirxînî vê xûla parlamentoya Iraqê? Belê, silav rêz kak Cemal bo te û bo bîner û bîserên Kurdistan 24. Rastî ev xole yani her xoleka parlemanî me hende pîveret heyîn ku em dîf wan pîvera dişên zanîn ku çend ev xola parlemanî ya aktiv e kar karê xwe rêkopîkî kiriye dişêtin an jî şiyaye wê wê eda eda ket wan wacibatê xwe an ne. Wek em zanîn şûrê parlemanî serekî ew e ku yasa danane û çavdêriya hikûmetê ye. Ev di vê de eger bên sehkeynê dî van her du pîvera em em temaşeyê xola pênciya Parlemanê Iraqê bikin dişên bêjin lewaztirîn xol derbaz bi Iraqê de derbarê encûmenê nîneran ev xole bûye. Wekû tu raporta we de jî hatî heta nûke 61 yasa derixistîn vê parlemanê. Eger em berawerd kin gel xola dîtir awa çûyî teqrîben not û tiştek yasa derixist bûn. Eger em bên aliyê dîtir sehkeynê aliyê çavdêriya hikûmetê xolê dîtir çendîn lêpirsîna berpirsê hikûmetê kiriye renge mitmaneş hinde wezîre wergirtiye û hinde berpirsa belê bedaxewa heta vigavê evî parlemanî neşiyaye Kesekî berpirsê bala bîn ket nav hola parlemanê de her çende çendîn lê duwan hene ji layê parlemantara ve ku keysê gendelî gelekê mişene û eve gefet hindê jî kirîne ser wan berpirsa ku bîne nav hola parlemanê belê neşiyayne. Dîtina min ev çende jî zivrî bo çend hokar e. Renge di raporta we de jî hatbîte amaje pê kirin. Belê erkê yanî bêjim egerê serekî ez bînim ku Neaktîvbûna vê vê xolê zivrîtin bo wê çendê ku bêjîn ew parlemantaret pêwîst ew serkird ew tibiya bişêm karî biket nav parlemanî de nebûyne. Eger em berawerd kin gel xolê dîtir dabînî hinde serkird xudan biryar nav parlemanî de bûyne ev ê kişilayê dîtir ve parlemantar bi dîdeka dîtirê hatine nav parlemanî de bi dîdeka bazirganiyê hatine nav parlemanî de ne merema hindê ku xizmeta xelkî bikin. Parlemanê Iraqê neşê heta nûke yeksanî peyda ket navbera hemî xelkê Iraqê. Yanî bo nimûne ez ez bêjim heta nûke neşiyaye bibîte pirek navbera hikûmeta Herêma Kurdistanê û hikûmeta Iraqê bo wê çendê ku wan kêşa û girifta ew telawîsê navbera Doktor Doktor We'd yanî ev xul wisa tê nirxandin. Belê. Doktor We'dî ev xul wisa tê nirxandin ji cihê ku pirsgirêk werin çareserkirin, Pirsgirêk zêdetir aloz kirine. Bawerî di nav aliyan de nemaye, ez ji te re bêjim, berjewendiyên tekan, takekesî, berjewendiyên hizbî ji berjewendiyên giştî gelek girîngtir hatine dîtin. Tu çawa dibînî birêz Muzûr? Belê, bêguman yanî neserbixwebûna biryara parlemantara ev e werê diket ku parlemantar neşêtin karê xwe bi cidî biket, neşêtin karê xwe bi diristayî biketin. Yanî eger em em bên sehkênî çendîn rêniştinê parlemanî nehatine kirin sebebê hindê ku nîsab dirist nebûye. Ev e jî divegere wê çendê ku hindek kêşit siyasî hene yan jî hinde maytêkirinit siyasî ji derveyê parlemanî karê parlemanî de heye. Yanî heta ew her sê yasayê vê dumahîkî derbas bûne derbarê yasa lêborîna giştî û herwisa yasa barê kesayetî û yasa hilweşandina çend biryaret bêjin meclis qada tewra kevin. Ev di vê de heta derbas bûye çendîn celse hatine kirin û sê çar heyva pêve man heta şiyane derbas derbas kin. Ev ev jî bo vê wê çendê zivrêtin wekû min gotî hinde pirset siyasî têkel bûyî diget karê parlemanî de ya welê kirî ku parleman ji kara bikevî tişiroyê waqî ve. Eger bê sehkenî parleman jî sereta yanî teqrîben salekê ji emrê wê parlemanî çûne şa pirînîtin bo wan egerê siyasî û vekêşana bêjîn. Teyarê Sedrî jî pirsa siyasî di nav parlemanê de û li Iraqê hemiyê welê kir ku parleman jî dîsan hindek kesin dîtir bên şînawa ew kese ne ew kese bin ew bişên xizmeta xelkî bikin dîvçonê ser xelkî bikin belku berova jî vê çendê lawaztirîn kes hatine di nav parlemanê de welê kir ku bêjîn kutla zorîne peyda kir di nav parlemanê de ev kutla zorîne boyne eger hindek ku gelek Pirs û gelek kêşe dirust bin di nav parlemanê de û welê kiriye jî ku gelek cara celsa parlemanê neyête an jî parleman nerînê ti bi şêwekê dirust û ya qanûnî. Ez zifrim careke dîtir bêjim bi wan pirs telawîsê di navbera her du hikûmeta Herêma Kurdistanê û hikûmeta Îttîhadî parleman mixabinî ve nebûye terefek ku bişêtin nêzîkbûnê peyda ket navbera her du layena neşiyaye heta nûke ew wan pirsa çareser ket gelek erk jî ser milê parlemanî ku dişêtin çareser ket yanî bigire ji wan de 140 budceyê û mûçeyê fermanberê Herêma Kurdistanê ve hemî parleman dişêtin rolê xwe bibîn belê bedaxewa ku hinde zalbûnet siyasî nav parlemanê de ya welê kirî ku parleman neşêtin karê xwe eda kete bi şêwekê tendurist û bi şêwekê qanûnî. Bi dîtina min parleman xilas yanî ev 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 xole jî temam bû. Bi dîtina min dibîte lawaztirîn xol mêjoya parlemanê Iraqê de. Eger ev tişte jî ma yaşme ve sînaryo dê dubare bît bo xola bihê jî. Belê em ê werin wê derê. Doktor tu ger em doktor ger em rewşa parlamenterên Kurd xûla pêncem de bigirin dest. Tu tu parlamenterên Kurd, grûbên Kurd, fraksiyona fraksiyonên Kurdî, Kurdistanî çawa dinirxînî xebata wan di xûla pêncem de? Belê xala hera zeîf di nav parlamenterê Herêma Kurdistanê ew e neêkdengbûna wa di nav hola parlemanê de. Bedaxewa yanî parçe parçebûyîna ew jî di nav hola parlemanê de tiştekî zor normal e tu yanî bêjim bo çone cêwaz te hebin derbarê hinde pirsa belê ew tiştê girêdayî netewa Kurd ve ew tiştê girêdayî Herêma Kurdistanê ve pêwîst e hemî Ew xîlafatê siyasî dane layekî bi êk reng û êk deng çine di nav holê de da bişên hinde destkefta bo xelkê Herêma Kurdistanê bi dest xwe ve bînin. Belê mixabinî ve me dît hinde parlemantar Herêma Kurdistanê renge dijî xelkê Herêma Kurdistanê rawesta bûn di nav parlemanê Iraqê de û digel hikûmeta Iraqê jî hikûmet jî han da bo wê çendê ku mafê xelkê Herêma Kurdistanê têk bidin. Lewma ez dibêjim Neyekbûna xîtaba siyasî ya parlamenterê Kurd û her hosa neyekbûna biryara we daxilî encûmenê nîneran welê kirî ku rolê we jî yê lawaz bîtin eve wê çendê nagehînîti ku ewa kar nekiriye ne nexêr destê tu wat xweş bû hinde kar kiriye ew biryara dumahîkê derçûy derbarê helweşandina wan biryarê girêde bi Kerkûk ve û zivrandina zevî Wezaret xelkî Kerkûk ew destxweşiyê li wa dikin bo vî ev core kare yê hatiye kirin belê ne tu wî mistewayê timûh de ne tu wî mistewayê de pêdivî ew ê xelkê Herêma Kurdistanê çaverê wê çendê de û dizivirim bêjim careka dîtir hindî parlamentaret Herêma Kurdistanê nîneret me li Bexda vî şêwazî ew jî kar bikin dêt lawaz û neşên armanca Herêma Kurdistanê û xelkê Herêma Kurdistanê cibecê kin. Wekû min gotî ew xîlafa siyasî, ew nakokiyê siyasî, ew teyn daxilî herêmê de ew bi bila herêma Kurdistanê bît belê wextê mesele welê têt beramberî Bexda, beramberî pirsit netewayetî û pirsit girêdayê xelkê herêma Kurdistanê ve mafê xelkê herêma Kurdistanê pêdivîye hemî endamet parlemanê an nîneret Kurda li wêrê hemî îtîcahatê siyasî ve Hemî bine êk deng û êk reng derbareyê bê çendê. Belê. Kekê We'dî mirov herdem hêvî dike ku xwezî baştir bibe, xwezî parlamenterên Iraqê jî rastiya Iraqê bizanibin, li gora rastiya Iraqê tevbigerin. Lê gava ku mirov li xûla pêncem temaşe dike, pêşbîniyên te ji bo xûla şeşem a parlamentoya Iraqê çi ne Doktor We'dî? Kak Cemal kêşe geleka aloz e. Muşkîla Iraqê yanî em em behsî vê babetî bikin renge. Demjimêrek jî têr me nekirin. Kêşa serekî ya Iraqê, Iraq xwedan serweriya xwe nîne, xwedan biryara xwe ya niştimanî nîne. Renge gelek maytêkirin hebîtin di karobarê Iraqê de ji layenên herêmî û dewlî ve. Lewma ez dibêjim ev e jî ya rengvedana xwe de ser hemî dam û dezgehê Iraqê êkî ji wan a encûmenê nîneran e. Ev e şilayekî. Şilayekî dîtir ve eger em bên sehkeynê Parlamentar wekû erkekê bêjîm yasayî, erkekê civakî rastî dîda xelkî hate guherîn ser parlamentara. Yekcar piştî lawazbûna edaa parlamentara xelk jî bi çavekî dîtir temaşe diket, parlamentarê xwe kandîd diket. Ev jî gelek xaleka giring e. Reng e ew jî bi mêşkekê bazirganî çite di nav meselê de. Ew keseyê têne berbijêrkirin yan jî têne hilbijartin ne ew kes in ew ê pêdivî ew dişên nînerayetiya xelkî bikin bi şêwekê rasteqîne. Çi ez ez dibêre de çi li Herêma Kurdistanê û çi li Iraqê jî rastî. Lewma tu dibînî xol bo xolê kak Cemal ew keseyê têne pêş ew kesê bine nînerê xelkî ne tu wî astî de. Rastî ev e jî kartêkirineka mezin ya kirî ser edaa parlemanê. Ev e di verê de Heker bên sehkenê xelkî jî evê xolê werê kirî ku dîtina xelkî bo parlemanî bi şêwekê dîtir bît yan jî bi çavekê nizm sehkete encûmenê nîneran ya ji min ve vedê reng vedana xwe hebîtin ser beşdarbûna xelkî bo xola bihêt yan jî bo hilbijartina xola şeşê ya parlemanê Iraqê. Iraq çaverê gelek tiştî bû xelkê Iraqê çaverê gelek biryar û yasaya bû derçî ti ji vî parlemanî belê bo wa şok çêbû ji vî parlemanî gelek lawazî dît ya ji min ve eve diwerê ket ku xelk dê şêweka an jî bi rêjeka gelek kêm dê beşdar bîte di xola bihêt de. Belê. Spas bo te Rêzdar Doktor Wehdî Mizorî ji Hewlêrê li gel me.